Navê Xwedê mezinê dilûvan. Ev şeve şeva 26 ser 27 meha 11 2023 bajêrkê Çelê li mala Hecî Ebdula Biyadrî û eve jî hemî kes û karê wî ne. Xêrhatina hemiya dikeyn. Rastî şevbêriyeka kurdewarî geleka xweş bû ev şeve. Heke Xwedê hez ket serhatkeka kurd ser wan mirovê bêhna xwe firhe dikin ku her kesekî sabirkêş bît û bêhna xwe firhe ket îşala dûmahiyê dê serkeftin bihara wî bît. Bêjin mirovek hebû pa Kurdin şûlê rêncberiyê û bîstana û avdanê dikin bêjin li ber bîstanê xwe bû ku vêca bacan bûyne sêv bûyne xox bûyne muhîm havîn bû av berdabû ser bîstanê xwe û çû binê darekê û çavê wî yê li ava wî ava li ser ya tişte ser bîstanî ew jî çû bin darekê pa çilê havînê ye û germ e û çû bin darekê ber sîberê de hîn bibît dersûka xwe serê xwe kir û çavê wî yê li ava wî destê xwe hosa bi serê xwe de îna xwarê got sero sero Wade bî hindî Xwedê ji min bînît ez we nekem çi cara tu bêşî. Bêjin êk şwêrê wê vebû cihêlekê bêaqil bû. Got tu we nakey serê te çi ca bêjî. Got pa wade bî ez evrû keyêka hind dikem. Gotê xwîn ji serê te de bê te xwar paşî tu we neke bêşî. Îne hema hêdî ku ew çû. Bezê xeberî deravê wî deh mîtreka yê şwêrê pê hel. Hema mer bir av ser bîstanê wî girt. Kelekeka beralwêrê bû, kinariyek jî kelekê re bû, hema av berda ser wê keleka bera. Û hema mal întîzar ma di ser deravê got pa min ji Xwedê xwe divêt heta tu bêye vêrê. Tu bêy avê bigirî. Paşê ez dê halê te deme te. Bêjin ew jî malwêrê ma beynekê berê xidayê her ava wî kêm bû kêm bû heta berê xidetê ava wî hişk bû. Wextê hişk bû got Xwedê bi elameta êkî ava min girt. Îna ewî ji rabû merra xwe hirgit û dîf avê re çû miqdarekî berê xidetê êkê li ser deravî û hema berê avê yê daye ser keleka bera û ser wê kinariyê. Îna ew jî çû silav kirê û çû destê wî û keyfxweşî digel kir. Gotê bira ev e te av girtiye? Gotê erê wala min a girtî. Gotê dê bila bira bila keleka te ya bera û kinariya te law avî bibin dilê xwe û hema tu jî paşî bû min neberde. Heke tu xilas bû paşê hema gazî min bike ez dê hên bi xwe berdem. Îna ma ew ê çûy ku da gotiyê îlo xîm serê te davêt. Îna ma îna gotê wellehî bira pa hal û meselêt min û te eve bûn. Heku te dersûka xwe serê xwe kirî te got sera wehde bî hene êlim çi cara tu bêşî. Wellehî gotê eşhedû bîllah tu rast bêjî. Got pa bi Xwedê ez hatibûme vêrê min ava te girt. Min got heke tu dîf rihatî û tu axiftî Xwedê dê xwînê bi serê te dayînim. Bes pa wellehî eşhedû bîllah tu rast bêjî te pîroz bît ev bêhna firhe Xwedê daye te. Eşhedû bîllah tu wenakey çi cara serê te bêşî. Dibêje her mirovekî her şûlekê bêhna xwe firhe ket îlla dûmahî dê bi ser ketin barawî bît û dê serferaz bît dinyayê jî û li axretê jî û Xwedê Teala heşwa mirova diket ew ê bêhna xwe firhe dikin. Welhemdulillahî Rabbîl Alemîn. Ya we jî.